Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernamê hewe bi zalalî. Bîner û guhdarên me wekî ku me ji van daye hewe ku rojanên şempî li demjimêr 6 bi şêweyekî zindî ev bername dihête pêşkêşkirin ku bo her xelekeyeka vî bernameyê jî dê Mêvanek me li studyoyê hebît bo yekê em giftûgoyê li ser babetekê bikeyn ku ew babeteyê girêdayî bîtin me û hewe hemiya ve. Bo pitir xizmetkirina hewên berêz, mêvanê xeleka vê carê yê bernameyê bi Zelalî mamostayê zor hêja, mamosta Fehîm Ebdullah mêvanê me ku Serokê Civata Parêzgeha Dihûkê ye. Anheya Xwedê em dê di vê xelekê de heger Me dem ma em dê behsê wan kar û proja keyn ewên ku Civata Parêzgeha Dihûkê serbexwe em bijîn yan em bijîn rastewxwe tedaxulê tê de diket ka ew çi kar in, ka karê civatê çi ye, ka Civata Parêzgeha Dihûkê di hebûna qeyranên ser Parêzgeha Dihûkê de çend xolê dikete xwedan û çend dişêtin wan qeyrana nehêlît yan heke em bêjîn nehêlanê jî derbas nebin wa qeyrana pîçek siviktir lê biket û hejmareka diya pisyarên wekî va Ana ya Xwedê ev rûke dê digel mamostayê berêz hêne giftugo kirin. Bîneriya me bin kerema xwe. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû bernamê me. Zor spas spas zor zor spas. Bînerê te wê Memnun. Mamosta bît gelek cara lêk em bêjîn têk şêlanek hebît ez ê destpêkê li vê lê dest pê kem. Xelk gelek gazinda tavê te ser milê te we. Em dê çawa bêjîn ne xelkî ku ev e karê me ye ev e karê me yîne. Cenabê te dê çi peyvekê pêşkêş ket ku xelk bizanîtin Karê hewe çi ye? Hemî gazinde ne îlla bo hewe ne. Bît gazindek bo wezîr ye, bo encûmenê wezîr e, bo serokê herêmê ye, bo perlemanî ye, neyê hewe. Yanî çawa xelk dê vê lêk cuda ketin? Gelek spas, pisyareka gelek cihê xwe daye û êk ji rastî jî ku gileyî têne ser me eve ye, Mesela deselatê me ye û neşarezaybûn yasa em pê kar dikin ku yasa jimare sê ya sala 2009 ye ya bi navê yasa Encûmenê di Parêzgeha ku çarçovê vê yasayê deselatê me tê de diyar kirîne. Bi kurtî jî ez dibêjim deselatê me li ser astê Parêzgehê ne, çavdêriya îdara xwecihî ye û derkirina biryar û rênmayiyan e. Li dîv bêjîn naverok û bendêt evê yasayê. Gelek cara jî We tête gotin yan jî em em têne gunehbarkirin ku hinde tişt deselatê di me de nîne. Rast. Ber hindê jî me hîvî heye ku li ast deselatê di me em bêyne helsengandin û heq û hesab gel me bête. Zor baş e. Lê xelkek em bijîn di layekê dî jî radê çi bijîtin. Dibîsin dema ku kêşe dirust bibin yan em bêjîn wekî berî nûke xas nebû an heta vê gavê jî dibît xas nîne û heta vê gavê gas nîne û kêşa kare be em bêjîn giştî ev qeyranê çêdibin. Ez piştrast im ku hewe helwîstê xwe yê hey lê dibîtin ew ev helwîste di rûyê ragihandinê de hindî diyar nebît lewma xelk di vêrê rast şêtin hêrişê bikete ser hewe yan gileyê li hewe biket nerazîbûna xwe ser hewe diyar ketin eve çendê bîte egerek ku hîn Bîtin dê karê xwe dirust kin lê hîn bo xelkî diyar nakin ku ev kare me kir. Bît kesek dê hête ser şaşê serokê parlemanî lijna filan tiştê ya parlemanî dê hemî tişt hemî palawanî dê bo wî mînîtin çi bo hewe namînîtin. Eve ne xemsariyeke jî li derve. Ber Xwedê kak Bilbil her careka dê zivirim eve jî ya girêdayî vê ew ye. Hinde tiştê tey nîştimanî ne. Tamam. Derman in. Kareb e. Gaz e. Panzîn e, nefta spî ye. Ev e ne deselata îdara xwecihî ye, ne jî deselata encûmenî ye û saziyê diyêt îdarêt xwecihî. Nek her her ku qeyrana gazê va roja ye. Qeyrana gazê guneha ya muhafiza tê de nîne. Yanî em bibûre ez vêrê cenabê te qewsekê bide min. Em şîn bêjîne xelkî, gelî xelkî. Em wekû civata parêzgeha Dihokê, me hîç desthelatek nîne ser rêkûpêkkirina dermana û înana wa, me hîç desthelatek nîne ser hindê ka gaz bo hewebêt yan ne, me hîç desthelatek ser hindê nîne ku ku kare bo hewebêt yan gaz û xaz bo hewebêt. Em wextê ma mafê bêjîn pişka parêzgeha Dihokê bête xwarin lazim e dengê me gelek bilind bibitin bo wan ciha jî yê ku me desthelat li ser biryara wan nebitin. Û ew tiştê ku digihete di sinorê parêzgehê de eger bêedaletî tê de hebitin, Eger gendelî tê de hebitin, eger her kêm û kasiyeka tê wê gavê em tehemila mesûliyetê dikin. Bes dabîn kirin, dabîn kirin ev e ev e meseleyê niştîmanî ne, siyadî ne dibêjine vana. Berhendê jî ev e me bi tinê jî nayête kirin. Lazim e xelkê me jî harîkar bîtin. Yanî wextê kêmasiyek li cihekî hebîtin, dergehê me vekirîne û em sozê jî dideyn. Yanî heta dîmahiyê dîvçonê dîvçonê bikeyne ve. Bes tu bêyî bêjî ya min xas nîne, em yê dîvçonê dikeyn ka eger çi ne, sebeb çi ne. Bes wextê em bizanîn di pişka me ya parêzgeha Duhokê de ku bara pitir jê bi hudûdê 24 sedê ye şiyê Herêma Kurdistanê Xirrekê, ew demê ku gileyek li me bête kirin hingî dengê me Dengê me lazim e bigehîte cihê ku biryar û deselat dest de hebitin. Ta radeyekî jî ev e me ya kirî bes renge wekî te gotî hemî gava ew derfet nebû bitin ku dezgehê teweyê ragihandinê, çalakvanê me ne, xelkê me ne, ew ê derfetê jî wê helê bo me hel bêxin ku ka em bi erkê xwe rabûyne an ne. Bes firandina bêjin ya îtîhamata bi dîtina min û bê binema dîtina min eve çareseriya arêşa naket. Dengê xelkî gehiştiye cenabê hewe ku gaz nîne seyda? Belê, belê gehiştiye me. Gazê her li havînê. Çimku zivistan eve heyva du jî Her li havînê kar heger li havînê neyête kirin. Bo dabînkirina gazê. Belê, belê me li havînê Me çend caran û sirawê dikirîn bo parêzgehê, me yê dikirîn ez bêjim me te ne di deselata parêzgehê de ye bes em çîn bi xwe herekeyekê bikin wekî parêzgeh bi xwe ev e parêzgeha mîsil cîranê di me ne ev e gazîkeyne bazirgan û tacirê di xwe ku bişên bînin hema çi nebitin di bazarî de da heke ez ya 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 tîcarî jî bikirim. Bila rêja wê hinda bilind nebitin li ya ku hikûmet dabeş diket. Bila bila ew nebitin. Yanî hinde rêkê tey û me nusrawiyê teng di wextê xwojîk de hêşta zî li dîmahiya havînê me ev eweyê dayne parêzgehê. Ev sal e yanî dihok bi rengekê normal Ku heke tu her yekê îhtîmale bermîlekê bideyê her malekê, te 60 milyon litre lazim e. Pisyarek li vêrê xwe ferz dike. 8 milyon yê dihatîn. Hesa dihokê heştê dihatîn û ya dirist. Pisyarek li vêrê xwe ferz diketin mamosta, min cenabê te birî lêborînê dixwazim. Em bêjîn heker tacir bînin, bazirgan bînin, xelk bînîn. Xelk çi dibêjîtin li cadê? Ez pisyarê min dayîmen ez hez dikim dengê cadê bigehînim. Xelk dibêjtin Ew çi tacir e li hikûmetê bi hêztir şêtin gazê bû deh bajêrêt wekî Dihûkê dabîn biketin, hikûmetek neşêt bo bajêrekî wekî Dihûkê pê dabîniya wê ya gazê temam bikin. Yanî xelkek we dibêjîtin. Hikûmet jî heger bi xwe yanî evê biketin. Bes tu zanî hingî îhtîmala ku nehat kefte ser milê hikûmetê mezintir bitin. Û arêşa me jî xelkekî bawerî bi kompanya jî nemaye. Em êk tişt dibêjîn, Ed'ef el-îman, tişt hebitin, da nebîte qeyraneka mezin û îstîxlal tê de nebitin, weya ne? Yanî hinde ca tu tesewirê bike, yanî em dîvçoneka baweriya te hebitiya hîr dikeyn. Ew wextê ku munezemat tên, gaza spî li ser kempa tewzîh dikin, Se'er di bazarî de tête xwarê. Rast. Îca baş e madem ev e tê de ev e jî hema her çi nebitin ev e ev e bête kirin. Eleqel şîna bermîla gazê 140 a bît. 140 a bit bila bi 80 a bit, nota bit. Durust e. Yanî zanî çêtir e. Dê barê we jî sivik bît. Xelk gazin dê li hin dil we nakin. Axir çêtir e çi nebitin. Ha vê gavê jî Eldîf ew ew eqdê ku hatiye kirin bo ew tenderê bo kompanya nîketî kemiyeka baş yê gotiye bi tîcarî bi xwe firoşe. Heke eva tîcarî jî nebaye, eva vê gavê bi rêka mizgîn ku em spasguzarê ku ane jî, yanî bo projeyê mirîşkane, xwaringehane, kafeyane ev cihê ku ew bin, yê çin ya tîcariyê de tê dibêjim deh 12 hezara qinîne yê bi xwe dikirin bes cihê tîcarî nebe. Ma heke ew bargiranî jî pa heke li ser li ser bazarî baye li ser hesaba xelkekî baye da gelekî abitan. Merema min çi ye ez bêjim, e nabêjime te ev e hel in. Wa nabêjime te ev e tiştê şemiya baştir e. Bes wextê ji çi neyê wacibê me ye em herekeyekê bikin, tacir bin, muhafazatê cîran bin. Xelkî divêt hebî, dibêje te te li kî min divêt hebî. Hebîtin, wextê nebîtin ka deselatê me weko weko parêzgeh, weko îdare, weko encûmen, weko mudîriya ya ya berhemê yêt ew ê. Em yanî pirsekê li halê xwe û xelkê xwe bikeyne ve. Ka dê bi çi tiştî meselan bi dest me kevitin. Bes mesela nemanê di bazarî de û îstîxlal ya xirab e kak bil. Wekî xazê ku berî çend roja çêbûy nema di bazarî de dibîtin her êk ji mal mala xwe jî têra hindê hebû ku hind kêşe ser dirist nebît lê heta dîmayê jî ez gileyê li xelkî nakim ku xelkî çimku gele cara qeyranê dîtîn û ya bi serê me hatî. Her êk ji me wî haletî şêtin du qirîna jî li mala xwe dabîn ket çimku dê hizir ket me gele ca ev tiştê dîtî wî yê bi serê me hatî wî yê dirêj bûy. Xelkê parêzgeha Dihûkê û qeyrana xazê em dihîne ser wê. Xilas bû yan tiştekê dî maye? Wela ez neşêm we'da bidem. Ez ji dil hez kem mirov daîm yê rastgo bitin digel xelkê xwe. Temam. Ez neşêm çi soza bidem heta şivê dijî me mutabeeya kirî deh tanker gehişt bûn. Belê. Ez nizanim kanê evro ke ekîd yê hatîne belavkirin çunku dihîne gehişt bûyne neve. Bes bi tenê em şîn wê bêjîn kak Bilbil xelel ya di neqlê de. Tamam. Yanî heta me pisyara Mizgîn jî kir ewan jî deh tankerê di xwe bi îcariyê dayne f Yanî şerîkê. bin em bêjîn li bineret xas heye lê xelel di neqlê de. Neqlê de ya hey du kompanya ya niye Tamam. tender bo ketîn. Yanî ke bibûre mamoste em dê pitir ron keyn. Kesekê rê girtiye ku xas neyête dihûkê. Belê. Destpêkê girt. Belê. 22 tankera Belê. teqelê hate kirin şînwarê teqê pê ve bûn. Hikmet neşiye wa wa mirova Hikmet desteser biket bo xelkekî diyar ket biştî evî we nekir xaz bo hewe bêt yan çawa mirov dê cir'et ken Hewe hewe ber di bera hikmetê çawa rakirin. mirov dê cir'et ken rêkê li hikmetekî We kir. bigirin. We kir eva waqia û dezgayê ragihandinê jî ev ewe bi deng û reng belav kirin. Sosyal medyayê bi deng û reng belave kirin. Ev e hate kirin. Bes nike dîtina min ya ji wê wê metirsiyê derketî, etmînîtin, êdî ev kompanyanî ku eve jî arêşeyeke pêdivî ye ev tendere li heyva deh êkla bibaye. Neketiba çilê zivistanê de şinîka meselen ev ewe bête kirin. Yanî wext jî gelekê xirab bûye. Guherîna şerîkê bi şerîkeya kadî ku tender bû ketî ew ê jî kar tê ke eger ne xas ya mutewefir e ya hey. Xas ya hey li neyê mirov dibêjitin dê qeyran çêbitin nike îşkal îşala teweqeê dikeyn yanî çareser bibitin. Madem heye arêşet neqlê daye arêşet niyatiya wê kompaniyê daye heye ya bo bîtin. Rojane jî bi dîtina min hem dam û dezgehê hikûmetê, îdara xwecihî, rêveberiyê me'nî bernameyê berdewam dîvçonê dikin û pîviya hindê ku ji qeyranê der. Em dê êkêke hîne ser va tewerê ku me heye ku girêdayî jîn û jiyara xelkî ya rojane ne ku eve tiştê di gelek destpêkî ne bêt hebin. Em dê behsê karebê keyn mamoste. Karebe li parêzgeha Dihokê zorbeya wexta şeş demjimêra nîne sêyaya hey. Ew sêyêt hey jî çû û hat û çû û hat yan em bijîn heft demjimêra nîne û heta heşta û bîtinde cara heta neha jî çît. Yanî berî du sê roja bû eva mala min e li vêrê 12 demjimêra kareba me ya am ya hikûmî ya çûy sê demjimêra hatî wa sê demjimêra carekê ya çûy jî paşî ya hatiye. Parêzgeha Dihokê vê gavê yê hindek tişta çêdikene amûda ve em bêjîn her amûdekê qatanekê têxî tê. Ev ê dê çi li kareba me ketin? Dê kareba me baştir lihêt an dê wekî mîzaniya avê ya berî nû ke lihêt? Ne îşala ev siteme dibêjinê sitemê smart. Temam. Li gelek welata yê pêşketî. Necahet ya înay. Li destpêka danana van ewa. Mamosta bibûre bes wekî sîstemê perwerdeyê ne yê sîstemê swêdî û dîmoya vegerîne besa rehlê xwe yê berê. Ne ma tu zanî heker eve xwedê neket feşelê bînîtan zerermendêt mezin yêt ku karê cêbecêkirina vî vî ewî dikin ziyanêt mezin dê vêkevin hikmetê ziyanêt du heker yê tecrûbekirî jî nebaye. Hîn zerarmendê yekî dibît xudanê di vî projeyê bin mamosta? Xudanê di projeyê ne, hikmet em hemî ne. Belê, paşî dê bîte hawlatî yan êkem tişt hawlatî ye. Ez bi xwe dibêjim û min her yê Çimku amûdê di me çiklandîne û werê di me jî dirist in. Yanî li vê xirabtir dibêjî serê me bê. Çawa ne, êk tiştê hey. Edalet dê tê de bitin. Rast. Ne bêjim heke hat û Xwedê neket ev sîsteme feşel bînîtin. Em nike îşala feşelê nayê. Îşala neyînî. Destpêkê muşkîle dê hebin e nabêjime te. Bes sê kontrolê li ser. Ev e meseleka fenî ye naçime te nav de çunku wan tu wext nîne û ez ne ne Feniyê wan me. Feniyê wan me. Bes ya ez zanim yanî kurt û kirmanc ev e dê edaletek tê de hebit. Te çend kare bi xwe serf kir tu mecbûr î heqê xwe bidey. Durist. Vê gavê em hemiyê serf dikeyn. Xelk jî gelekê serf diket. Hewe û hemla li Hevlêrê dît. Duhokê jî îşala dê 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 wekin ku bi zîtirîn wext dest pê bîtin. Rê dê li van tecawuzata hemî hate girtin. Zor baş. Ya duwê xelkek jî yê hey belkî yê heq an neheq. Nav wana de gelek neheq jî yê teyn. Yê du sê ratibeka jî belkî werdigiritin. Yek qiran jî heqê kareba xwe nade. Teve jî biedaletî ye. Êkê fermanberek jî kê hey, rêk û pêk hemî hey va çend kareba xwe serf ket ya heqê xwe de. Evî sistemî. Û êk ratibê hey. Êk ratibê hey. Evî sistemî dê weke şêsten pêra didete me. Yê min û te wekî yek e. Min çend serf kir heqê xwe didem te jî ji va şêsten pêra ha. Çimku vê gavê kareba am wextê têtin kak Bilbil. Em qet rehmê pê nabeyn. Hemî tişta dê hilke. Hemî tişta dê hilke. Em xwe bi xwe zererê li xwe dikeyn. Yanî ev tiştê hey ji xwe zêde nehilke. Em hemî jî ha, ez jî êk ji wan ha. Belê belê zor car mirov ewilî behsê xwe bike çêtir. Ev nebûye ferhengek bo me, feqafetek bo me. Vê gavê yanî heke herî ji me wekî gelek ca mudîrê karebê dibêjte me an jî ev ê di nav de şixul dikin. Te 240 hezar muşterek hebin. Heke herî globekê bi tamrînî te, eva 240 hezar ronahî. Ma ne? Ma globek çi ye? Dê taxek pê ron bît. Ma ne? Bajêrek dê pê ron bit. Yê wekî 240 hezar ronahî ne yanî îstîhane pê nayê te kirin. Bes ma em we dikeyn? Nexêr. Êk gel gava hat, pênc siplê di malê de bin, du di malê de bin, sê di malê de bin, em hemî deyne şolî. Gîzera dê deye şolî. Hîtera dê deye şolî. Heke ne berhem înana kare bê, her ew berhem înane ya payîzê û ya havînê û ya biharê. Bes hindî hind daxwaziya li ser kefte vê. Berhindê jî ez ta radeyekê baş ez yê geş bînim ji vî sîstemî dê weke berî xir tişta xelkê me gazinde ji bêedaletiyê ya hêkayî bin. Wextê bi edalet ev tiştê hinde nadir di nav me de aniyê bi zehmet edalet kevîte tê de, wê rojê ez teweqeê dikem. Dê rêk û pêkî hebî. Dê baş bî. Temam. Em behsê êk tiştê dî bikin ku ew jî zorbeyê cara qeyrana û binê guhê xelkî digirîtin ku amay heta vê gavê nehatiye nebûna panzînê ye. Xelk vê gavê em bêjîn torên civakî wê çendî diyar ket xelk xwe hişyarî xwe û panzînê bin mamosta. Cenabê te dibînît ku dê ya panzînê jî wekû ya xazê sutfe dest pê ketin yan Xwe hazir kin. Min berî em bêjim got ev pirsiyarêt hikmetê ji xwe neke. Bes ev tişteke hindeke xelkî vegirê dayîne yanî rojaneya xelkî. Em kak berî ez bême vêrê. Êga vê cenabê te dizanî ku hisa parêzgeha Dihûkê ya xazê hinde ye ya gazê hinde ye ya panzînê hinde ye. Yanî teînata li ewa me 24 sedê kêmtir em dê mexdûr bin. Temam. Eh. Ya duê Tesewirê bike, ev e pênc roje qeyrana panzînê ye li Mîsir. Yanî ya nêzîkî me ye. Ne ne, ne ya nêzîkî, eynen wa jî tenderê guhorîna an ketinê yê neqlê, ew ê yê we kiriye ve, yê ew bûye ve. Ya me heta nika çi çi qeyranê di panzînê ne li aranê nînin. Temam, zor baş e. Em dê da kurtî dîfî înşallah nebîtin. Mamosta berî nûke. Bît berî salekê bîtin cenabê te gazinde li Hindê kiribû em bêjîn ser dezgahên ragihandinê ku hisa budca parêzgeha Duhokê wek ku pêdivî nagihîte parêzgeha Duhokê û xedre li parêzgeha Duhokê dibîtin. Vê gavê çi çi lê hatiye ew babete? Diristayê digihîte Ew wextê budce hey. Belê wextê budce hey. Yanî ez behsê heta sala çardê dikim. Çardê û hêr ve qeyranê dest pê kir me çinîne. Yanî tesewirê bike Ev e sala me ya pêncê jî çodî mahiyê yek qiran weko budca geşepêdanê nehatiye encûmenê. Mînî ten heke tiştek dest hikûmetê de hebite, li dîv pişka her parêzgehekê Yanî wekî min gotiye te me 24 e 24ê lazim e bidene me. Ka Silêmaniyê tu zanim 33 ye 33ê lazim e bideye. Helepçe ka çi heye Hevlêrê çi heye ev nisbet thabit in li dev hikmetê tê te dan. Bes zanî şeş sala wextê qeyran rêka te bigirtin tu zanî vê gavê çend kolan û şari'êt me bes dihokê de et pêdivî sexbêrkirinê ne û çêkirinê ne û nîkirinê. Tu bo qêr key, tu bo sed key, tu bo vê gavê biçîk bo rojeka xwe sawa baranê de tu zanî heta tu wa kolana de derbas dibine medresê tu bo yê çi hal de ne. Şeş sala wextê tu neşêy te îmkaniyat nebin tu hêdî hêdî ew taxê tinîne, hêdî hêdî ew cihê ji kar ketîne tu îlac bikey. Ev êk car wextê xelk jî heq e bes bawer bike hikmetê jî ew îmkaniyat dest danînin. Şarewaniyê nisbehka wardê xwe bo ew dibîtin. Eger tiştekî jî ji ratiba zêde kir û li ber destê hikûmetê ma bo van new'e xizmetguzariya, wellahî me hay jê heye. Yanî em zanî hin dî bişên cihekî ku ew bikin bişêtin şolekî bo xizme şareekî pê ew biketin. Wekî hewe dîtî jî vê gavê hejmareka ewan proja li Silêmaniyê, Hevlêrê, eve li Duhokê yê dest pê kirî. Bes bi cidî ez bêjime te eger şîna van projêt mezin ku gelek diferin, ez bêjim kolanê di va taxa û va cihê tende ew bine ve pê hat baye îlac kirin, projêt mezin bila bo rojêt berfirehiyê bin. Zor baş. Em dê bi kurtî ser va projên ku vê gavê ser vê cada em bijîn cada Barzan evê têne çêkirin ew overpass û underpass ene. Mamosta ew wit kîjan qonaxê de ne û çawa karê wa bi rê ve çît. Mirov şêt gele tişta gele cara jî wê çendî diyar ket çinku karek wextê can tê tekirin heqe cihê destxweşî ye. Destxweşiyê li wan mirova biket ku ew wisa karî Zî bi rêve diben û tiştekî rêk û pêk tê tekirin. Çimku ev e xizmetkirina bajarê me hemiye. Zanî ev cade, cada Barzan şa demara Duhokê ye. Yanî tu bê xetekê dewlî bîtiye dewlî ye, şarê serekî bîtiye serekî ye. Rastî jî yanî serbora me digel vê kompaniyê cihê rêzê ye. Yanî her her karekê daye vê nek her tu wextê xwe de belkî zîtir jî û bi muwasefatê di baş ya encam day. Ber hindê jî bi dîtina min xelkê Duhokê xirc jî kê dibînîtin û rojane yê twêrê ratên û çin lezatiyeka êkcar mezin ya lê tête kirin û şol gelek başê birêve çit nek her eve jî yanî ya ji min ve yê ji vê muhîmtir jî rêka roviya bo bo çemey ku her heman şerîke pê radibitin ew jî yê di qûnaxê di xwe yê dîmahiyê de û gelek merhele jî yê di vekirîn xelkê ku hatin û çûna ya Hevlêrê diketin dizanin ku evê rêkê çend xizmeta ya xelkê me ya kirî bo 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 wê rê bitin. Ber hindê jî bi dîtina min karekê başê tê te kirin inşallah xelkê me îstîfadekê başê. Mamosta em diçîne ser babetê di berev dîmayê çimku hind wextê me jî namînîtin. Ez nizanim kîş em bijîn mesderê reîsî ev tişte hatîne wergirtin. Lê wekû li torê civakî tête diyarkirin ku parêzgeha Dihokê li parêzgeha êkê tê di ser astê çi Herêma Kurdistanê bît çi Iraqê jî bîtin bo nebûna karî û em bêjîn rêja hejariyê. Cenabê te çi dibêjîtin? Li ser astê Iraqê ne. Ez bawer nakim. Min û min data jî li ber dest nînin. Tamam. Bes ser bê şikil ser astê Kurdistanê. Evê jî renge yanî hinde eger hebin. Êk ji wana bajêrê Hevlêrê û Silêmaniyê herekeka baş kertê taybet ya ya dabînkirî bo xelkê xwe. Tamam. Projet mezin in, karxane ne. Hemî rengê yê proja ne. Ma me ew xelk li Dihokê jî ne ku wî karî bi me biket mamoste. Dîtina min cuzekê vê jî. Dikevîte ser weberhênerêt me. Weberhênerêt me jî çêdibitin hindek gazinde ji rotîna me jî hebin ha. Vija ve meseleyeke ez baba lazime bi cidî bi cidî yanî lê bîte ve rêja hejariyê rêja bêkarî e. Ya duwê Kak Bilbil ji bîr nekeyn serwextekî hindî me xelkê parêzgeha Dihokê xelkê me jî yê di nav me de bû. Ekîd e. Ê eve jî we dikin ku derfetê di karî kêmtir lê bin. Bes layekê dijî ve dibêjin eve jî we dikin ku rêkxirawên biyanî sera vê bi bajarî bidin û pitir em bêjîn hereke hebîtin ya hatin û çûna xwe rê. Nexêr ne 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 zanî ez çekê bo birayê xwe bin hîn yanî hîn qenateke yan hewe rêza xwe ya hey dîvçûnekê bikin. Herin xwaringeha hemiya, kafteriya hemiya, karê diyet sîramîkî ne û yet ewane û evêt heko gotî pîşekar. Belê. Herin pisyar kin. Tu dê nizba çendê ji gencêt me bînî û çend. Karê ji xelkî hatiye wergirtin mamosta eve tiştekî. Ne ne kar, zanî çan e yanî gencekê yê yê nazih yê Rojavayê Kurdistanê dê çi xwe bi deh hezara şol ketin. Nîva qîmetê xelkê vêriyê şol ketin, belku kêmtirê jî. Yê li ber xwaringehekê heke bi deh hezara bît rojawiyê qebîl ket. Û dê çetin yê bi xwe li ber kafeyekê, yê bi xwe li çayxaneyekê, li xwaringehekê wekî dî dest rengîn in jî. Yanî wekî min gotiye te benayî ye, sîramîk e, karê ku yê Yanî karkeriya. Mesela çend tiştekî rewa ye ku kar li xelkê te bête wergirtin û nefsî halet de em ê dibêjîn em ê ne mineteke jî em ê hewe bi xwedan kîn yanî çawa çê Ne axir zanî çi ne bi dilê min jî bîtin waqiheke yê li ser me ferz bûye em çi lê bikeyn? Qebûl e em xelkê Şingarê firêkeyn nebin? Nexêr nafirêkeyne bes em ê kempekê çêkeyn bila eve madem xizmetguzarî bo wî têne kirin wekî ku em dibêjin em nizam çend bihane hîne madem rêkxiraw hene û hikûmet harîkariya wa diketin. Rêkxiraw rêkxiraw li hidûdekî harîkariya wa diketin. Êdî me vêt me nevêtin li ser me bargiranî ne. Here Misteşfa Azadî axir rast rastî hîn wekû mîdyakar hîn tiştên gelek cara Yanî hinde hinde heqayîqa hem bo me jî hem jî bo bînerê dixwe jî. Bes mamosta em vê re nagihîn hindî em va heqayîqa diyar kîn dîmoyê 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 ewî diyar dikevîte ser jîn û jiyara me jî yanî metirsiya dikevîte ser jîn û jiyara me jî. Bilbil gelek can bînîn li li sosyal medyayê li dezgehê ragihandinê yanî umûmiyat faydê me nake. Were me kêşa vê gavê ya nexweşxana. Here nexweşxana Azadî, tu dê sehkeyê rêja xelkê seredana nexweşxana Azadî diketin çend e, xelkê ku ji dervey parêzgeha Dihokê. Zor baş e. Xelkê Dihokê. Dê baş sêd. Ez dê behsê êk tişt dikem ka dê cenabê te bila bêjît ka dê metirsî êxte ser jiyana min yan ne. Cenabê te dibêjîtin Parêzgeha Dihokê ew kese bîtin hind tê de nebin ku pare bête karkirin û eyn em bijîn jîn û jiyar bi diristayê birêveçît Hewlêr û Silêmaniyê tîcaret û ew pitirin hukmê meziniya wan e. Em dê behsê hindek xala kîn. Nimûne, sibahî ez dê dest pê kem dê dîvçûnekî kem ser parê Gumirka Îbrahîm Xelîl. Dê dîvçûnekî kem ser wa bîrên naftê ew ên parêzgeha Dihokê bi am têne kirin. Dê dîvçûnekî kem ser wa daw em bijîn wa dermana ew ê têne kirin. Dê dîvçûnekî kem ser parê Cinsiyê, parê mirorê, parê yê mehkemê wî yê dî, wî yê dî, wî yê dî. Ez dê çawa şêm va bi dest xwe êxim û ez dê çendê sersax bim heta ez vî tiştî bi rê ve dibim yanî. Tu her tu dê çî? Men kire nimûne yanî ez sibahî diçim. Ne ne tu çoy. Nebû were li ser şaşa telefizyona xwe bêje ez çom, rê neda min. Me hezar car rê gotî seyda. Ne, Em ê çîne wê rê rêveberî nahêlî tu diçe jor yanî. Ez ez wên ez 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 nagehimê xelkekê diyê hey digehimê ez eleqe li wî peyda kem. Perlemantar berî çend rojeka hîn bînin lijnêt perlemanî dîv çona kirî el xalêt sinoriyê Boçî ev cihêt ku me vê gavê nav lê înoy boçî nebûne eger ku rêja hejariyê û bêkariyê di nav parêzgeha Dihokê de welê nehêtin ku vê gavê em behs keyn. Nimûne gomirkin ev parê tête Nav xwe tê te em bêjîn mezaxtin yan ev bîrê di nav tê ne evên ku parêzgeha Dûkê xelkek dibînî te. Ne ev evan proja çareser nabitin. Seyda bîra naftê xelkê gundî hemiyê derê xistî çinku bîra naftê nafteka wisa mezin a lê tê te derê êxistin boriya û ya çîtin û bi tankera çît çawa eve jîn û jiyara xelkî pê. Bîra naftê careka te hem înanî evê nuqta me jê dest pê kirî. Bes eve dahatê parêzgeha min e axir çawa dê ji te cihekê bêyî agehdariya min. Eve ew e wekî ez dibêjime te yê nîştîmanî ye. Eve ew e. Naft. Pêşmerge, Xalid Sinûrî, Camîe. Tamam. Eve eve ne deselata ne Yanî ev tişte heger biçin em wekû civata parêzgeha Dihûkê em neşên bîjnê eve bo kî veçin. Nimûne dihatê go min. Ne em şên pisyar bikin. Em şên pisyar bikin. Bes tu zanî ferqe destê te digehîte melumat dirist tu xudan deselat bî. Yê deselat vê de kî ye? Perlemantar e. Di qanûna me de yê dibişt mayê xwe di van ewa nekey. Şeyn dîv çonê bikeyn ew tiştê jê derdikevitin, bêtin, biçitin ema warîdatê wê ew ew selahiyatê ku endam perlemanekî hey qet'en min nînin. Endam perleman şêtin camîeyê çêtin, pêşmergeyê çêtin, Xalid Gomirkî çêtin, neftê û samanê siruştî xireka biketin. Bes yê Duhokê, yê parêzgehê, ew e yê ku daxilî parêzgehê parêzgehê bitin, çend vê dan wê çavdêrî bikin. Heval û birader bêjin demê te hinde hekir min hez kir me dem bitin ew. Zor zor spas bo te mamosta ku tu mêvan bûyî gel me. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz hêvî dikeyn me şevê di xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta şembiyeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Demê xweş.